Dem baş guhdarên Hêvî FM yên hêja û delal di xeleka me ya îro de ji goşeya nûjdar em ê li ser nexweşiya şekir yan jî sikerî biaxivin. Guhdarên hêja, şekir yan jî nexweşiya sikerî wateya wê ku çend tevlihevî di avakirin û xirakirina kerbohîdrata de ye û wek bi zimanê erebî dibêjin el-qasim el-muşterek di navbera avakirin û xirakirina kerbohîdrata de ye bilindbûna nisba şekir di xwînê de. Û kerbohîdrat ew in yê ku mirov ji xwarina nan distênê yan ji xwarina betata yan jî kehk û gelek xwarinên din. Guhdarên hêja, nisba şekir ya normal li cem mirovê saxlem kêmî 180 mêlîgramî ye. Lê dema ku nisba wê zêdetirî 126 mêlîgramî dibe, li vê derê em dikarin bêjin mirov nexweşiya şekir pê re heye. Guhdarên delal, ji eradê nexweşiya şekir, nexweşê şekir gelekî tî dibe û gelek avê divexwe û ev tişt dihêlê ku gelekî destavawî ya piçûk were. Gelek ji nexweşê şekir birçîbûn li cem wan zêde dibe û wezna wan jî zêde dibe û gelek teab û irhaq li cem wa peyda dibe û dîtin li cem wa kêm dibe û her wiha birînên wan zû baş nabin. Du newê nexweşiya şekir hene. Yek jê heye di hemû temenan de çêbibe û bi taybet di temenê piçûk de yan jî di muraheqa de. Û newê diduwa û ew yê herî bêhtir çêdibe ew jî di hemû temenan de çêdibe û mirov dikare parastina xwe jê bike. Guhdarên hêja, gelek sedemê nexweşiya şekir hene û hin ji wan sedema wezna zêde, kêmbûna sporê di sîstema jiyana mirov de û dîroka malbatê di nexweşiyê de û her wiha mezinbûna temenê mirov. Ji ber çiqasî mirov mezin bibe bi temenê xwe metirsiya nexweşiya şekir zêde dibe û bi taybet bi ser 45 salî re. Û gelek halat hene belkî werne girêdan bi nexweşiya şekir ve, wek dexta xwînê ya bilind û zêdebûna nisba kolesterol, LDL, û zêdebûna sulasî li glîserîd û ew jî newekî duhne di laşê mirov de ye. Û gelek cara jinin hene bi sedema hemil jî şekir bi wan re çêdibe. Guhdarên delal, gelek riyê xuristî hene xwedî sûde ne di kêmkirina nisba şekir di xwînê de. Weke darçînê, darçîn yek ji giyayê tibî ye yê herî kevn e û alîkar e di kontrolkirina nisba şekirê di xwînê de. Her wiha pîvaz jî murekebê kuersîtîn tê de peyda dibe û ew murekeb dikare nisba şekir bihêle mutewazin û her wiha mirov diparêze ji mudaafatê şekir li ser çav. Guhdarên hêja û delal, ez bi hêvî me ku we hin sûde wergirtibin ji va zanyariya û li vê derê xeleka me bi dawî hat, heta xelekeke dî hûn bimênin di xêr û xweşiyê de.